Elhamdülillahi Rabbil alemin. Xwedê Teala di Qur'anê Ezîm de dibê, Ve ma xelaqtul cinne vel inse illa liya'budun. Min însan çêkir, cin çêkir pê min nas bikin. Pê Rebbê xwe nas bikin. Pê îbadetê jê re bikin. Min çê nekirine ewna bes bixwin û vexwin û Rebbê xwe nas nekin. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîsekê de got, Hûn pê xwe re du tişt terikandin, got heger hûn pê bigirin hûn rê şaş re narin. Çi ye ya Resûlallah? Got Quran û sunnetê min e. Quran kelamê Xwedê Teala û sunnetê Pêxember aleyhî selatu weselam. Quran Xwedê Teala çi tê de me re dibêje em gule kelamê Xwedê Teala kin. Pêxember aleyhî selatu weselam sunnetê wî pê herin, jê hez bikin, exlaqê wî bigirin ji exlaqê Pêxember aleyhî selatu weselam. Heta wê Pêxember aleyhî selatu weselam ser kokê darekê xutbe dida. Û yekî sehabî got ya Resûlallah ez minberake textîn ji te re çê bikim pê tu li ser xutbê bidî. Wexta îna dinê hat. Ew minbera jê re çêkir Pêxember aleyhî selatu weselam ser ku wê kokê darê xutbe da ser wir rabû çû ser minberê, got ser minberê dengek girî binî girî zarê bi kokê darê ket. Gîriya wê kokê darê bîra Pêxember aleyhî selatu weselam kir. Pêxember aleyhî selatu weselam ser minberê peya bû destî xwe da ser wê kokê darê heta ku girî terikand. Û heger min wanî nekira wê heta rê qiyametê dengî girî vê bata. Jî hez kir. Kokêdarê ji Pêxember eleyhî selatû weselam hez kir. Çiyan ji Pêxember hez kir eleyhî selatû weselam ser Uhudê, çiyayê Uhudê ku em jî hez dikin û ew ji me hez dike. Wextê ku va cema de rih tê tune ji Pêxember hez kirin. Însan jî Ji sunnetî Pêxember eleyhî selatu weselam hez bikê li pê her rê pê rê qiyametê di bin şefaetî Pêxember eleyhî selatu weselam kevê. Fe ya Rabbî ti me ser riya heq şaş nekî riya Quranê û riya sunnetê. Ya Rabbî ti me ser riya heq şaş nekî riya Quranê û riya sunnetê.